Akrê yek ji bajêrên dêrînên Kurdistanê ye û bi dehan şînwarên kevnên dîrokî jî lê hene. Di mêjûya îslamî jî de navê Eqrean ku Akrê hatiye. Her dîsan mizgefta mezin a Akrê jî ku li sala bîstê mişextî hatiye avakirin, digel mizgefta Xurmal tên hejmartin kevintirîn mizgeft li Herêma Kurdistanê. Dîroka Kela Akrê jî vedigerîte sala 700 ê berî zayînê ku şînwarên şaristaniyeteka dêrîn lê hene. Ji wana jî text û taca mîrî û embarên avê, her dîsan yên kelûpelên xwarinê û serbazgeh û cihê vehewiyana xizmetkaran. Meselen kaniya paşayê ku av kêşa hebû êre ke yekî li meselen ecayîb a ke wî wextîn meselen ev teknolojiya nebîye ştif ev av wî rê geştandî êre û cê dîke meselen ev e cê deselatdarê wan lêre meselen cê mîrekey bi xwe û cê xezinkirina meselen avê ev em nîşanguj deyn û cê xezinkirina genim û cê ke vê gavê teqrîben nêzîkî 13 14 çalê teyn meselen wekû bîrana meselen bo xezinkirina genimî û cê hatine bikarînan bes em dawê li hikûmeta herêm bikin ke pitir îhtîmam bidete vê cê şînewarî ke bibîte dahatek bo xelkê Akrê xelkê Akrê îstîfade lê bibît wekû dahatekî aborî. Ji bilî şînwarên îslamî jî şînwarên ayînên dî ji li Akrê hene, wekû kenîştên cihiya û dêrên falan. Ev çende jî rengvedaneka dîrokî û hebûna ayînên ciyawaz û pêkvejiyanê dete Akrê. Şînwarê mesîhî jî gelekê li wê re heyîn, yanî meqerê tebî ne meqerê betalî meqerê suqufiyê bû yanî metranekê li wê re hebû hemî wexta û gele destxetê mesîhî wextê fostê ferensî hatiye wê rê. Fost musteşriqek bû sala 1936 heta 38 hate wêrê ew mextûtayê yê nivîsîn gelek li wê nêzîkî 100 destxeta yê nivîsîn û dibirin li kîrê belav kirin li mekteba Vatîkanî li Îtalya hatine yanî nivîsîn li wêrê. Kenîşte cî hebûn li Akrê jî hebûn cêda xate xirab kirin ev dîwarekî wê mayî bes kenîşta vê gavê li şoşî hêşta dirist e. Yanî ve şînwaret her sê dînê di semawî li wê re heyîn yê bisilmana û ciya û fela ev e jî cihên mena pêkvejiyanê li vê cihî ye. Bajêrê kevnê Akrê jî rûyekê ciwan dayê û bûye nasnama vî bajêrî. Lewma biryara bajêrvaniya Akrê her xaniyekê li wî cihî bête nîşankirin yan jî ser û şinî bête avakirin, pêtiviya li ser şêwazê kevin bît. Berî qeyrana sala 2014 jî hikûmetê harîkariyên diravî bo vê meremê dane hevwelatiyan. Lê di niha de ew harîkarî jî nemayne. Staylê nû nû çêbî tî bidî staylê beledî çêket berî çêket û dîzaynê pencerê tu wî û dergehê tu wî hema tî bi nefsê dîzayna wî belediyê de wî dîzaynê çêket. Bes ev ê qeyranê ew bû hatiye ragirtin û hikûmetê pare du her mêtrê mêtr murab'ê ya waciya xanî 150 hezar danê bê zivrandin. Heta me welê kirin ji mesahêt hemû xaniyê serî yanî kiçkene yanî 60 mêtr 70 mêtr rênceke nagete 100 mêtra. Heta belediye welê kir mesah her du tabiqa jî bide 100 mêtr wextê de ku eqoriyayê eqorî jî dayê. Akirê bajêrekî dîrokî ye û jimareka zor ya şînwaran lê hene. Lê wekû pêtivî hikûmeta herêmê girîngî pê nedaye. Gelek caran jî hindek şînwar ku nasnama dîrokî ya vî bajêrî û tevaya Kurdistanê ne, têne têkdan û dîroka pizaran sala tête ji nav birin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Akrê.